Digel mirovêd Xwedê. Mirovêd Xwedê digel mezinêd dinyayê. Mirovêd Xwedê û mezinêd dinyayê. Her wekî tu bêjî esman û erd, bilindî û nizmî, ronahî û ax. Sohbeteka entîke ye û peywendiyeka xerîb e. Werin da vê carê jî berpera qel deyin ji deftera mirovêd Xwedê, kanê çawa berê xwe dane mezinêd dinyayê. Berê xwedana mirovêd Xwedê bo mezinêd dinyayê bê guman dê çeqek bît ji berê xwedana wan bo dinyayê bi xwe. Lew pêtiviye berî her tiştekî bîra hewel berê xwedana wan bo dinyayê bînîne ve. Bîne ber çavêd xwe. Şevekê demê tu yê nivistî. Te hindît xewnek hate ber çavê te. E bi tenê tu yê diçî. Te hind xwe dît tu yê li çîmeneka xweş. Çend gaveka tu çûyî xizîneka zêde mezin ya para kefte rêka te. Te bi xwe dît. Kes nîne ji te bistînit yan bêjî te te bo min e jî. Hêjta te têr keyf pê nekirî, te hindît cirfek bi te ket û tu ji xew rabûyî. Dilekê tijî kul, du destê te vala, ne xizîne û ne çê. Berê xwe ji vî dîmenî wergêre. Seh bike dinyayê. Filan kes tu dabêjî qarûn e. Milyonek li nik wî filsek bû. Duhî, piştî mirî, mirovê wî bir havête bin axê û zivrîn. Çûbalîfk nedanane bin serî. Xwe ew fota digel birî jî bi ser kelexê wî dadayî îna ve. Bo wî nehêla li wêrê. Cirfek vê ket, wî hin dît heta vê gavê di xewnekê de bû. Nike hişyar bû. Belê pa çi? Dilekê kovandar û du destê vala. Elnik mirovê Xwedê dinya her hinde ye. Mihemed el Baqir Xwedê jê razî bit dibêjît dinya wekî wî malî ye yê tu bi xwe di xewnê de dibînî. Gava tu hişyar bûyî tu çi digel xwe nabînî. Yan jî berê xwe bide mirovekê dî ji mirovê Xwedê dê çawa dinyayê nîşa me det. Rojekê Mesrûq kurê Ebdurrehmanî destê birazayekê xwe girt. Bira hindavî latekê xelkî gilêşê xwe dibir dihavête wêrê. Mesrûqî destê xwe bi nik gilêşî ve kêşa û gote birazayê xwe, Berê xwe bide dinya wan, li bin piyêd me. Ha eve ye. Wan xwar û pîç kir. Kire ber xwe dirand, lê siyar bûn û hêla û bo xatira vê wan xwîna êk û du rêt. Çend tiştekê xerîb e. Sera gilêşî mirov xwe tê bed. Çend hevrikiyeka bêxêr e. Mirov û hevalê xwe şerî bo xatira kincirekî biket. Dinya bîkeka bi xeml e. Belê berê xwe bidê. Cihekê paqij lê maye kesê berî te dest nekirbîtê. Vêca eve çi eşqeka vajî ye. Eve ye berê xwe dana mirovê di Xwedê bo dinyayê. Dinya bila çend ya te bît xewneka kurt e. Bila çend ya ciwan û xwişkok bît gilêşekê havêtî ye. Û eger ne ji ber hindê ba ku dinya cihek e ebdîniya Xwedê tê de ed ête kirin, êkî ji wan her nediviya delîveka bi tenê jî ed dinyayê de bît. Piştî vê rohnkirinê hîn bêjin dîtina wan bo mezinê dinyayê dê ya çawa bît? Mezin du mezin in. Yan ew e yê dilê xwe li dîv gotina Xwedê û Pêxemberî silav li ser bin dibet, dînê xwe li gotina xwe li dîv gotina Pêxemberî silav li ser bin dibet, dînê Xwedê li ser miletê xwe bi cihit înet û bi êk dîtin berê xwe dete xelkî hemiyê û ne zordariyê diket û ne bi zordariyê razî dibit. Ew mezinê bi vî rengî bit, ew bi xwe jî êkêş mirovêd Xwedê diête hejmartin. Lew berê xwedana mirovêd Xwedê bo wî wekî berê xwedana wan e bo her êkê dî yê ji wan. Û ev çende baş bo me diyar bû demê me behsê Umerê kurê Ebdilezîzî kirî berî nuke. Rengê duê yê mezin a ew mezin e yê dînê Xwedê ji jiyana miletî ladayî û rêkeka dî înayî û berê xelkî dayê. Evî eger bawerî bi dînê Xwedê her nebît ew kafir e. Û ehkamêt kafiriyê di derheqê wî de dê êne bikarînan. Ji xwe eger bawerî bi dînê Xwedê hebît belê li dîf neçit yan jî li dîf biçît belê di hindek tişta de zordariyê li miletî biket, bi duristî tirsa Xwedê di dilî de nebît, ev renge ye yê me navê wan kiriye mezinêt dinyayê. Berê xwedana mirovêt Xwedê bo van ya bi çi reng e? Helwîstê mirovêt Xwedê nexasime yê zana ji hakim û sultana û mezina ji xwe bêminetkirina ji wan dest pê diket. Ew ê dîvelankiyê bo mezinêt dinyayê dikin du armanc yê diheyin, bigehine cihêt bilind û malê dinyayê bigehîtê. Û ev her du tişte li nik mirovêt Xwedê bêxêrtirîn tişte et dinyayê de. Manê berî nike me dît berê xwedana wan bo dinyayê ya bi çi reng bû. Êkî digot dinya gîfk e, yê dî digot xewneka kurt e. Vêca te dîtiye xwedan eqlek rezîlatiyê li ser xwe qebîl biket da hindek meziniyê li gîfkekî biket. Dinya li nik mirovêt Xwedê bazarek e, êk bazirganî divê tê de bête kirin. Kirîna axretê bi firotina dinyayê. Îbrahîm û Nexe'î dibêjitin mirovêt çak berî hewe ew tiştê ji axreta wan zêde dikir bo dinya xwe dihêla. Belê hîn evroke tiştê ji dinya hewe zêde dibit şinî hîn bo axreta xwe dihêlin. Guhdarê têja, guhdariya vê serhatiyê bikin. Safwan kurê Selîmî êkê ji zanayêt bajêrê pêxemberî bû silav li ser bin. Carekê xelîfê Emewî Suleymanê kurê Ebdilmelikî hate Medînê. Qesta mizgeftê kir. Dît Safwan yê li kujiyekî nivêjê diket. Ser û rengê wî yê teqwedara bûn. Pisyar kir, wê he kî ye? Gotin ew Safwanê kurê Selîmî ye. Xelîfey 500 dînar dane zelamekê xwe û gotê wê he Safwan e, here van para bidê. Zelamî qesta wî kir, gava li hindav serî rawestiyay gotê Emîrulmu'minînî eve yê ti bo te hinartîn. Safwan ma berê xwe dayê. Gotê kurê min, her wekî tu yê xelet bûyî, wî ne behsê min e. Got ne ne, ma tu ne Safwan î? Safwanî gotê ka sehkê, heskey bizivre, careka dî pisyarê ji xelîfeyî bike. Gava zalim zivriye nik xelîfeyî da pisyarê jê biketin, Safwanî hêdî xwe vedizî, ji mizgeftê derkeft û li Medînê hemiyê nema. Hingî xelkî Safwan li Medînê dît piştî xelîfe zivriye Şamê. Eger mirada hindeka ew bît xelîfe eb xulamînî wan ed gel xwe qebîl biketin da pariyekê zêde eb gehîtê yan bihostekê ji xelkî birin bilindtir lê bêtin, Safwan û yê tu wekî Safwanî dinya bi duristî niyasî qebîl naken xelîfet ber wan ra biçit. Boçî hevalîniya xelîfey biken da dinya bigehîtê? Wan dinya nevêt. Da bi meziniyeka vala bixwerin ku hevalêt xelîfey ne, wan mezinî jî nevêt. Eger baweriya bi Xwedê û hêviya bi rehma wî ser malê mirovî bû, êdî ne dinya û ne zalamê dinyayê jî neşên mirovî bi dîv xwe ve raxirînin. Çunkî mirovî çi minet bi wan nabît. Selemet ibnu Dînar ew ê ku dibêjinê Ebû Hazim, êkê ji zanayêt mezin yêt vê ummetê ye, tabiî bû. Gehiştibû zemanê sehabiya û hijmareka sehabiya dîtbûn. Di gotineka xwe de behsê zanayêt durist diket û dibêjît, Min hindek zana dîtbûn, zanîna wan ew ji xelkê dinyayê hemiya bêminet kiribûn û xelkê dinyayê neşiyabûn bi dinya xwe xwe ji zanîna wan bêminet bikin. Demê wan ev çende dîtî e bi zanîna xwe qesta xelkê dinyayê kir. Îna xelkê dinyayê neşiyan ewan e bi dinya xwe di ser de bin. Me'na ew zanayê bi duristî mirovê Xwedê bît dê yê bêminet bîtin ne bi tenê ji mezinê dinyayê belkî ji xelkê dinyayê hemiya. E dibêjin carekê mezinekê dewlemend hinarte bi dîf Ebû Hazimî re gotê were nik me da pisyarêt xwe ji te bikeyn û bo me baxivî. Wî bersiv da ez Ebû Hazimî gotî ez gehiştbûme wan zana yê ti dînê xwe hilnedigirte nik mirovê dinyayê. Vêca bila ez êkemîn kes nebim vî tiştî dikem. Eger te karekê bi me hebît tu were. Piştî mirovêt Xwedê xwe ji mezinê dinyayê bêminet dikin, serferaz dijîn. Baweriya wan zengîniyeka wisa di dilî de peyda diketin, milkê dinyayê hemî filsekî beramber naînit. Demê Suleymanê kurê Ebdilmelikî bûye xelîfe carekê hate Medînê. Çend rojeka li wêrê vema. Û edetê xelîfa bû demê hêşta hindek xêr di serî de mayî gava diçûne bajêrekî pisyara zanayê di bajêrî dikir. Hindek daxwast kirine dîwana xwe û yê nehatiba ew bi xwe daçine nik. Ev e demê zana bi duristî cêgirêt Pêxemberî silav li ser bin. Belê piştî zana bi dîvelankiya mezina razî bûyîn, mezina ew jî wekî her xulamekê dî hesêb kirin. Suleymanî pisyara zana kir. Hindek hatine nik û ew çû nik hindeka. Û berî bi zivrîte Şamê pisyar kir. Erê zanayekê dî li Medînê maye ku hindek sehabî dîtbin û me ew nedîtî? Hindeka gotê belê, Ebû Hazim. Seleme kurê Dînarî. Yê mayî ne ew hatiye nik te û ne tu çûye nik wî. Xelîfey got herin bêjinê me divêt bibînîn. Gava qasidê xelîfey daxwaza xelîfey gihandiye Ebû Hazimî, evî Xwedê nasê mezin gotê min çi şol bi Emîrelmu'minînî nînin. Bêjê eger wî şolekî bi min hebît bila ew bête nik min. Suleymanî qesta cihê wî kir li mizgeftê wekî her feqiyekê dî ji feqiyêt wî rînişt. Paşî bi gazinde ve gotê, Ebû Hazim, ev e çi zivratiye tu digel me bi kar diînî? Ewî got, Ey Emîrulmu'minîn, ma te çi zivratî ji me dîtiye? Xelîfey got, Xelkê Medînê hemî hatin sera me bidin û tu nehatî. Ewî got, Axirî heta evro ne ez te diniyasim ne tu min diniyasî. Îna xelîfey got, Tu rast dibêjî. Xelîfey got, Baş e Ebû Hazim, boçî em heş mirinê nakeyn? Gotê, Çunkî hewe dinya xwe ya ava kirî û axireta xwe ya xirab kirî. Vêca hewe nevitiş avahî biçine xirabey. Baş hizrêt xwe di van gotina de biken. Eve mirovekê Xwedê ye yê bersiva mezinekê dinyayê didet. Xelîfey got, Xwezî min zanîba kanê halê me li nik Xwedê sibahî dê çi bît. Ebû Hazimî got, Berê xwe bide Quranê dê zanî. Xwedê emir diket, Innel ebrara lefî neîm we innel fuccara lefî cehîm. Xelîfey got, Û rehma Xwedê li kî ve ye? Ebû Hazimî got, Ya nêzîkî başan e, qerîbun minel muhsînîn. Got, Baş e, zivrîna me bo nik Xwedê dê ya çawa bît? Ebû Hazimî got, Hindiyê baş e dê wekî wî rêvingî bit ew ê di zivrî te nik mirovê dixwe û yê xirab dê wekî wî ebdî bit ew ê revî û hindeka girtî zivrandiye nik xwedanê wî. Elvêrê dibêjin Suleymanî hind kire girî heta dengê giriya wî bilind bûyî. Belê. Çirayê baweriyê ew ê ti dilê xelîfeyî de hêşta nevemirî mabû. Rast e hindekê kiz bibû, belê hêşta hindek ronahî dida lew çavêt wî rondik barandin. Piştî suhbeteka dirêj di navbera herduwa de hatiye kirin, xelîfey gotê pa tu bo me çi dibêjî? Ebû Hazimî got, Tu dê min efîkey ji vê pisyarê? Ewî got ne. Şîreteke min divêt tu li min bikey. Bê tirs û bê dudilî Ebû Hazimî, xudanê baweriya Mukum gote Suleymanê kurê Ebdilmelikê Emewî. Bab û bapîrê te xwe bi kutekî kiribû mezinêt xelkî. Bi şîrî hatine ser hukmî, bêyî razîbûna xelkî û ewan kuştineka mezin êxiste nav xelkî, paşî çûn û bar kirin. Vêca eger tu bizanî wan çi got û çi bo wan hate gotin. Li vêrê êkî ji wan yêt ku bi çiniyêt xulamîniyê mezin bûyîn û li ser sifrêt temelluqê qelew bûyîn viya xwe li ber xelkî şirîn biket û li ber xelîfeyî viya xwe li ber xelîfeyî şirîn biketin. Îna yekser li vî zanayî heytand û got, Ne çi gotin bo te kirî. Ebû Hazim lê zivrî û gotê, Tu direwe dikeyî. Xwedê peyman ji zanaya wergirtî heqiyê aşkera biken û neveşêrin. Xelîfey gote Ebû Hazimî dua bo min ji Xwedê bike. Ebû Hazimî got baş e. Û destêd xwe bilind kirin û got, Ey Xweda! Eger Silêman êkiş çakê te bît, tu xêra dîn û dinya bidê. Û eger êkiş neyarê te bît, tu berê wî bide wî tiştî yê te bivêt. Suleymanî got hema hinde? Got hinde jî bes e, eger tu yê iş hejî bî. Berî dîwana wan verevît, xelîfey gotê eger pêtiviyeka te hebîtin bêje me. Ebû Hazimî got belê, min bibe beheştê û min ji cehnemê dîr bike. Xelîfey got ev e bi min ve nayêt. Ewî got pa min jî ji vê pêvetir çi dînevêt. Gotê baş e. بۆچی تو نایەی ئەدگەل مە بی؟ خەلیفەی گوتە ئەبو حازمی، بۆچی تو نایەی دگەل مە بی؟ ئەم ژی دێ مفای شتە کەین و تو ژی دێ مفای شمە کەی. ئەبو حازمی گوتی، ئەعوذ باللە، ئەز بخودێ خو بخودێ دپارێزم ژ ڤێ چەندێ. گوتێ بۆچی؟ گوت، ئەز دترسم ئەگەر هەڤاڵینیا هەوە بکەم، خودێ ژ من بستینت و عەزابێ بسەر مدا بینت. دەمێ ئەبو حازم ڕابووی دا بچیت، خەلیفەی سەد دینار هاڤێتنە بەر و گوتێ ئەڤا ال حالێ خو خەرج بکە و هێشتا ژی دێ بۆ تە هنێرم. ئەبو حازمی دینارێت وی هاڤێتن و گوتێ ئەز ب خودێ کەمە من ئەو بۆ تە نەڤێن حەتا من ب خو بڤێن. من ئەڤ پارە بۆ تە نەڤێن بجا حەتا من ب خو بڤێن. ئەڤ سەد دینارە ئەگەر پێش وان گوتنا ڤە بت یت من بۆ تە گوتین تە دابنە من، مرار و خوین و گوشتێ بەرازی ال دەمێ تەنگاڤیێ ژ ڤێ چەندێ حەلالترن. شخو ئەگەر ژ ماڵێ مسڵمانا بن من شریک تێدا دێ هەبن لەو بۆ من حەلال نینە ئەس وەرگرم. ئیسرائیلی هند ال سەر ڕێکا ڕاست بوون هندی مەزنێت وان ئەدهاتنە نک زانایێت وان ژ بەر زانینێ. پشتی سەرنخوین بووین و د چاڤێ خودێ دا شکەستین و باوەری ب تاغوتی ئینای، زانایێت وان هاتنە دیوانێت مەزنا و پشکداریا وان ئەت دنیا وان دا کر، ئینا هەڤاڵینیا وان ئەد کوشتنێ دا کر. ئەڤە گوتنا ئەبو حازمی بۆ بۆ خەلیفەی. پشتی ڤان گوتنا هەر ئێک چۆ سەر ڕێکا خۆ. ئەب ڤێ پاقژیێ، ئەب ڤێ بێ منەتیێ، ئەب ڤێ سەر بلندیێ مروڤێت خودێ ئەدگەهنە وێ پێکا بلند یا کو کەسێ دی ژ بلی وان نەگەهیتێ. تەقواداریا ڤان پارسا و خاس و چاکا ئێکا هند ژ وان چێدکەت کو بەرێ خو ژ وی جهی وەرگێڕن یێ زۆردارەک قەستدکەتێ. خودێ ئەو یێ داین بۆ جێگریا پێغەمبەری سڵاڤ لسەر بن دا کارێ وان ڕێنیشادان بیت و ئەوێ ب جێگریا پێغەمبەری ڕازی ببیتن چاڤێت خو ب دیتنا مەزنێت دنیایێ تێر ناکەت. نەخوشی بلا بێتە سەرێ وان. ترس، برس، گوتنێت زڤر، گرتن، لێدان، ئەڤە هەمی لنک وان چنینە. تشتەکێ سڤکە بەرامبەر عەزابا خودێ یا کو دێ ب سەرێ وان دا ئێتن ئەگەر هات و وان دەستێ خو کرەت دەستێت زۆردارا دا. جارەکێ عەبدولمەلکێ کوڕێ مەڕوانی داخاس ژ زەین العابدینی عەلیێ کوڕێ حوسەینێ کوڕێ عەلی، خودێ ژ هەمیا ڕازی بتن، پسیار ژێ کر کو ژ مەدینێ بێتە نک وی ل شامێ و ل نک وی بمینت. زەین العابدینی ب ڤێ چەندێ ڕازی نەبوو. ئینا خەلیفەی بڕیار دا ب کوتەکی بۆ نک وی بێتە برن. لەشکەرێ خەلیفەی هاتنێ دەست و پێت وی زنجیر کرن دا ب تەعدای وی بگرن و بەنە شامێ ل نک خەلیفەی. بەری ببەن، ئبن شیهاب زوهری کو ئێکش زانایێت مەدینێ یێت مەزن بوو، دەستیریش لەشکەری خواست کو دەلیڤەکێ زەین العابدینی ببینتن. گوه بدەنە زوهری دەمێ ڤێ سەرهاتیێ بۆ مە ڤەدگەڕیت. ئەڤە ئێکش نەڤیێت پێغەمبەریە سڵاڤ لسەر بن یێ هاتیە گرێدان دا ب تەعدای بەنە نک خەلیفەی چونکی وی نەتڤیا بچتە دیوانە خەلیفەی. زوهری ئت بێژیت، گاڤە ئەز چۆیمە نک و من دیتی دەست و پیێت وی د زنجیر کری ئەز گریم و من گوت خوزی ئەس نکەل جهێ تە بام و تو یێ بەردای بای. ئینا وی گوتە من ئەی زوهری ما تو هزردکەی ئەف حالێ ئەس تێدا بۆ من یێ نەخۆشە؟ نێ ئەگەر من ڤیابا ئەڤا بۆی نەدبوو. بەلێ ئەگەر وی ڤیابا داچیتل دیوانە خەلیفەی ڕینت و تشتەکێ بتنێ ژی یێ ژێ کێم نەدبوو. دایێ بقەدر و خاتر بیت. بەلێ سوباهی دەمێ ڕابەری خودت ڕاوستیتن و پسیار ژێت هاتە کرن ئەو چ هەڤاڵینی بوو ئت ناڤبەرا تە و وی زاڵمی دا؟ بوچی تو ل دیوانا وی یێ ڕینشتی بووی؟ ئەو دێ چ بەرسڤ دەت؟ کی هەیە وێ ڕوژێ وی ئش عەزابا خودێ بپارێزیت؟ نە، ئەی زوهری، بلا نەخوشیا ئەڤرۆ بیت نەکو شەرمزاریا سوباهی، بلا عەزابا خەلیفەی یا سڤک بیت نەکو عەزابا جەهنەمێ یا دژوار. بەرێ خو بدەنە مروڤەکێ دی ئژ مروڤێت خودێ دێ چاوا دەرسەکا دی ژ دەرسێت سەرفەرازیێ نیشا مەدەت. ئەبو وائیل شەقیق بن سەلەمە نێزیکی 20 سەحابی دیت بوون. ئەدبێژن دەمێ نڤێژ ال مزگەفتێ دکر و دچۆ سجدێ دەنگێ گریاوی دگەهشتە دەرڤەی مزگەفتێ. ڕۆژەکێ زەڵامەکی مزگینیەک بۆ ئینا گوتێ کوڕێتە یەحیا یێ بۆیە قازی. ئەوی گوتێ ئب خودێ ئەگەر تە گوتبا من کوڕێتە یێ مری من گەلەک پێ خۆشتر بوو. پاشی گازی کچەکا ماڵا خۆ کر و گوتێش ئەڤرۆ پێڤە چی تشتێ یەحیا بینتن ژێ نەوەرگری. مەزنیا دنیایێ. Hinde ed çavêt wan da ya bê biha bû. Û heciyê bi duristî di dinyayê bigehîtin, dîtina wî bo meziniyê dê ya bi vî rengî bit. Belê divê tu ji bîr nekeyin ku mirovêt Xwedê, eger hato carekî li dîwana mezinekî amade bûn jî, rîgeşatiya wî mezinî ed gel wan berê wan nadete hindê ku hindek heqiyê veşêrin yan jî hindek mucamelê digel wan bikin. Malik ibn Dînar rojekê li dîwana waliyê Besra amade bû. Walî gotê dua bo min bike. Wî gotê, Nike li ber dergehê te çend mirov yê heyîn zordariya lê hatiye kirin, ew hemî yê nifirîna li te dikin. Mirovêt Xwedê eger çi pişikdariya mezinê dinyayê di meziniya wan de razî nabin, belê qet demekî xweşgotina heqiyê paşvelê nadin. Û her careka xeletî ji mezinekî dît, êk ser qesta dîwana wî dikin û dengê heqiyê digehînê. Dibêjin rojekê Şêxulîslam Ibn Teymiye, Xwedê jê razî bit, çû dîwana mîrekê zalim da wî ji xerabiyekê paşve lê bidet. Wî emîrî wekî tirane pê kirin gote Ibn Teymiyey, Ya baş ew bû ez hatiba me dîwana te, tu mirovekê zahid î. Yanî wekî te'en dana Ibn Teymiyey. Ibn Teymiyey bi dilekê mikum ve gotê, Mûsa ji min çêtir bû û Fîr'ewn ji te xerabtir bû. Digel hindê jî Mûsa rojê sê cara diçû ber derê wî, heqî bû digot. Guhdarê têja suhbeta mirovê Xwedê digel mezinê dinyayê pitir bi tam dikevît demê mirov serbor û serhatiya Sufyan Thewrî dixwînit. Eger Xwedê hez ket, di xeleka bê de em dê li dîwana Sufyan Thewrî hazir bîn da berê xwe bideyînê berê xwe dana wî bo mezinê dinyayê ya çi reng bû.